Roj baş zarokno. Roj baş. Good day. Guten Tag. Günaydın. Tabe yevmukum. Roj baş. Zîn. Zîn keçeke biçûk e. Ne mezin e. Li ku ye? Li Berlînê ye. Na, na, ne li Berlînê ye. Zîn li Kurdistanê ye. Li Kurdistanê ye. Erê, erê li Kurdistanê ye. Li Heskêf e. Na li gundê xwe ye navê gundê wê Salîk e. Gund çi ye? Gund gund e ne bajar e. Berlîn bajarekî mezin e. Lê Zîn li gund e. Gund li Kurdistanê ye. Gund çi ye? Gund, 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 gund e, gund. Bi tirkî koyî jê re dibêjin. Bi erebî qariyê yan dêa. Bi almanî dorf. Bi îngilîzî village jê re dibêjin. Te fêm kir? Heskêf mîna gundekî ye. Lê Berlîn, Diyarbekir, Tehran ne gund in, bajar in. Hong Kong jî bajar e, ne gund e. Li ku ye Hong Kong? Li Çîn e. Çîn li ku ye? Çîn li Asya ye, li rojhilatê Asya ye. Li Hong Kong çi heye? Li Hong Kong derya heye. Xaniyên bilind hene. Mij heye. Gemiyên masîvanan hene. Peyker hene. Ev peykerek e. Jin û peya û zarok hene. Spas bavo spas em ê kengê biçin Hong Kong? Kengê tu bûyî doktor û te pere qezenc kirin em ê biçin Hong Kong. Roj baş. Zîn. Zîn keçeke biçûk e. Ne mezin e. Li ku ye? Li Berlînê ye? Na, na, ne li Berlînê ye. Zîn li Kurdistanê ye. Li Kurdistanê ye? Erê, erê li Kurdistanê ye. Li Heskêf e? Na li gundê xwe ye navê gundê wê Salîk e. Gund çi ye? Gund gund e ne bajar e. Berlîn bajarekî mezin e. Lê Zîn li gund e. Gund li Kurdistanê ye. Gund çi ye? Gund gund e, gund. Heskêf mîna gundekî ye. Lê Berlîn, Diyarbekir, Tehran ne gund in, bajar in. Hong Kong jî bajar e, ne gund e. Li ku ye Hong Kong? Li Çîn e. Çîn li ku ye? Çîn li Asya ye, li rojhilatê Asya ye. Li Hong Kong çi heye? Li Hong Kong derya heye. Xaniyên bilind hene, mij heye, gemiyên masîvanan hene, peyker hene, ev peykerek e. Jin û peya û zarok hene. Spas bavo spas, em ê kengê biçin Hong Kong? Kengê tu bûyî doktor û te pere qezenc kirin, Em ê biçin Hong Kong. Thank you.